Gelî bisilmana ser me bisilmana pêtiviye ku em dijminê xwe yê serekî binyasîn. Dijminê me yê serekî belkî ne bes yê bisilmana şiklekê giştî yê mirovayîniyê hemiyê ku gelek şiklekê wazih dijminetiya xwe ya bo însanî diyar kirî ku ev jî ew jî îblîs e. Şeytan ew şeytanê ku Remezanê de hatine girêdan ku wekî hedîsa hedîsa de hatî ku dê piştî Remezanê têne berdan ev şeytanê te. Dîsa ev muhîma wan ku serdabirina xelkekî ye dîsa karê xwe re dibine ve ev şeytanê te. Vêca fere em vî dijminê he binyasîn da bizanîn dê çawa dîfaê ji xwe keyn beramber vî dijminê he. Rabbil Alemin bêjîtin ya ey ya benî Ademe ey kurê Ademî behsê însana hemiya ye bi şiklekê giştî ne bes bisilman e. Ey kurê Ademî la yeftinennekum şeytanu kema exrece ebeweykum minel cenneh. Ey kurê Ademî bila şeytan hewe ser da nebetin. Bila şeytan hewe ji rêka rast la nedetin. Hewe ser da nebetin wekî çawa dey babêt hewe ji biheştê kirîne derê û ser da birîn. Çawa day babêt me Adem û Hewa ku di biheştê da bûn Îblîs tête def û wana ser da dibetin. Û ev e muhîma wî ye heta Roja qiyametê dê benî Ademiya ser dabetin. Rabbil Alemin bêjîtin inne şeytane lekum aduwwun fettexizuhu aduwwa. Hindîke şeytan e dijminê hewe ye hîn jî wekî dijmin wî binyasin. Hîn wî bikene dijminê xwe. Çi cara dostayînî û hevalînî digel şeytanî nayête girêdan nexêr. Ewî muhîmeka hey heta roja qiyametê jê ve nabîtin, Febi'izzetike leuğwiyennehum ecme'în. Sînd xotin bo Rebbil Alemînî ez bi izzeta te keme, ez dê wana ser da bem hemiya. İlla ibadeke minhumul muxlasîn. Însanê muxlas yê rizgarbûyî yê xilas dev hebîtin, yê Rebbil Alemîn wî parêzîtin ew dê şeytanî xilas bîtin bi sebebê wî emelê ew diketin. Eger ne kesekî ji destê şeytanê xilas nabîtin, berdewam yê bi hindê ve însanî ser da betin. İnnemâ yed'û hizbehu liyekûnû min ashabis se'îr. Hizba şeytanî, dîkeftî û dîvelankê şeytanî, evê şeytanî diperêsin, evê dîvçûna şeytanî dikin û ew bi xwe hest pê nekin, guhdariya şeytanî dikin, tu zanî dîmayîka wan e bo kî ve ye. İnnemâ yed'û hizbehu liyekûnû min eshabis se'îr. Evê tedê bine ehlê cehennemê û ehlê agirî. Hizba xwe gazî diketin bo agirê cehennemê Xwedê me parêzîtin. Rabbil Alemin me agehdar diketin ji xotewatê şeytanî. Şeytan ekser nahêt bêjîte însanî dê Allah kufrê bike û şirkê bike. Dê Allah vê guneha heya hindeya mezin bike nexêr. Sehd kete beşerî Kanê her beşerek çilayê ve dergehekê zafê li dev heye dê di wî dergehê re daxilî vî şeytan vî însanê hebîtin û dê di ser de betin. Xutwe û xutwe şeytan bo însanî têtin tederruc pêk ve nahêtin û bêjte te filan guneha heya hinde ya mezin bike nexêr hêdî hêdî ji gunehê biçik dê dest pê ketin heta dîmayîkê însanî li kufrê safî diketin eger însanî haj xwe nebîtin û nezivirî teve. ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ئەو دوژمنەکی ئاشکرایە بۆ هەوە.